Sedsala 21 ye temaşevanê hêja. Hîna jî em behsê zimanê dayikê yê 20 milyon mirov hatiyen ku Kurd in, bi nimûne li Tirkiye ne. Heta li ser heymayên hatinûçin ên trafîkê hind tişt bi zimanê Kurdî hind peyv hatine nivîsîn ew jî hatine jêbirin. Yanî gelo çi çawa çê dibe yanî? Kesek zimanê wî ku ku zimanê wî nasname wî ye mafekê wî yê xwezayî ye, xwedê ye û mafedayê li ser erdê nehête tesbîtkirin. Birêz Enes Akdemîr ew hiqûqnas e li Diyarbekirê digel me ye. Birêz Enes êvara te baş be. Êdî elbete ve pirseke balkêş e dema heta vê gavê jî em hêjta miletekê 30 milyon mirovî ku li wê cografya Tirkiyê de dijît em behsê zimanê wî bikin ziman. Gelo çi bihête kirin ku êdî zimanê Kurdî astengî li hember nederkevin? Bi nivîsînê be, bi pankartan be, bi perwerdê be. Belê. Beriya hemû tişta ez spasiyê xwe pêşkeş dikim ew bûye ew tiştekî bi hejmarekî gelek muhîm e, girîng e. Hûn zî zanin îro wek we henî berê got yanî di demekî îro de di 20 em bêjin behsa di 1020 em dikin lê belê hêna wek 100 sal berê em dibêjin ka zimanê Kurdî çima hê tê qedexe kirin ya zî li hemberê wî bertek tê nîşandin. Beriya hemû tişta em gerev ya zanibin ziman ne tek ne bes zimanê Kurdî zimanê li tev cîhanê zimanê xwedayî ne, ew maf ew daye mirovan li hemî mirovan ji teref Xwedê nayê qedexekirin bi mirovan. Tiştekî din ê jî gelek girîng e. Yanî ewan tiştan bi sedsalan li hemberê Kurdan hate kirin. Çi hat kirin? Ziman hat qedexekirin, mirov hatin binçavkirin, mirov ketin zindanan. Ji bona çi? Ji bona ku ev ziman were qedexekirin û jibîrkirin û li ser rûyê dinyayê rabe. Ew ne muhîm e bi bi em bêjin li ser boyaxa lêkirina ya zî bi qedexekirina fikir ya zî em bêjin ziman nayê qedandin. Ji ber çi gelê Kurd bi dayika heta hebin ev ziman zî zimanê dayikî zimanê zikmakî ê tim heme. Ez viya ez viya şermezar dikim yanî di demekî di wî demê de di wî çaxê de em hê behsa wan tişta dikin ji bona viya em xemgîn in. Yanî li aliyê qanûnê de qanûna Tirkiyê de yan jî em bêjin qanûna esasî de û di prose di ti proseyê de qedexekirinêk tinin. Çanda xwe, kultura xwe, em bêjin em ê jiyana xwe bi Kurdî karin bikin. Heta di qanûnê Tirkiyeyê de yek mirovek bixwaze karê bi zimanê xwe perwerdeyî zî bibîne. Lê belê di uygulameyê de pratîkê de em dibînin ewan însanê mirovê di rêveberiyê de ne pêşkeş in, li hemberê viya bertek nîşan didin ya zî li hemberê viya xwe dikin em bêjin hudûd sinir nahaylin. Ev tişt di navbera gelê mirovê Tirkiyeyê de ji bo pêşerojê de me naba pêş. Gere ev tişt ew bûye ew wan bûyeran xilas bin Enes madem te got di warê hiqûqê de tu pirsgirêk nîne mirov bi zimanê xwe biştaxle bipeyve. Kewata gelo bû di warê praktîkê de ev astengiyê têne dirustkirin. Ew kesên van astengiyan çêdikin mebesta wan çi ye? Fiilen wê givaşê li xelkê bikin ku li zimanê xwe xwedî dernekeve? Ev ya ne mumkin e. Yanî îro mirovek bêjê ez Kurd im, gere ji viya beriya hemî tiştê rihê wî ji viya bihêşe, dilê wî bihêşe. Yanî meriv mirovek be, zimanê meriv çi dibe bira bibe ku li hemberê viya asteng tê nîşandin, bertek tê nîşandin, qedexe tê qedexekirin, meriv gere bi canê xwe, bi rihê xwe bêje ev tişt ne rast e, ne durist e. Û ev bi viya zî yanî armancek. Her çiqasa em bêjin bi nijadperestî ku ez naxwazim viya bînim ser ziman, ez naxwazim bi wî fikrê zî were kirin, lê belê ev tişt li hemberê mirovan, gelan tîne li hemberê hev, ev tişt ne rast e. Îro ev tişt em bêjin şaredarî li nivîsek dinivsîne, li li şaran em bêjin li riyan dibêje pêşî peya. Ev çi ji bo dilê wan, canê wan, rihê wan, prosesa wan, qanûnê wan ya zî sinorê wan dihêşîne ya zî diguherîne ku ji viya dihêşin. Mirovek bi zimanê xwe ev tişt bibîne. Em diçin pirê welatan, li ser welatan em dibînin ku di wan welata de li qadan, li em bêjin kuçan, li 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 taxan bi zima gelek zimanan tişt dinivîstan. Li Tirkiyeyê zî em dinêrin bi erebî, bi îngilîzî, em bêjin bi zimanê dinê hişyarî tên nivîsandin, bi ziman tiştê dinê tên daxuyan dayîn. Yanî çima em bêjin zimanê kurdî bi wî tiştê li hemberê wan van bertegan, wan astengan tê nîşandin. Weke te gotî ya aşkera ye ke mesele mijar çawa wisa ye. Lê em ê behsê kurdan bikin. Em ê behsê kurdan bikin. Ta çend erkê kurdan e, erkê neviyên nû ye, erkê xelkê kurdan xelkê Kurdistanê ye, ew xwe bi zimanê xwe derkeve. Êdî were Diyarbekirê bo nimûne gelek em hatîne ev me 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 pratîkê dîtine kurd bi tirkî digel hev du taxvin. Heta tu zanî ku tu Tirkî hîç tê nagihiştî çend kelîma bi Kurdî gel te tavin. Ta çend giring e êdî xelkê me zimanê Kurdî bike zimanê jiyanê di her qadî de. Ev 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 gelek balkêşekî gelek girîng e. Ez viya bêjim ziman gere ne tenê wek were pirsandin tu çi kîja gelî ez Kurd im Ev bersiv bîle bi tirkî tê dayîn. Ez viya ne rast dibînim. Gera em zimanê xwe li nava malbata xwe de, mala xwe de, di qadê xwe de, di sazê saziyê xwe de, em bêjin tev cî karkeya de, hemî ciyah de em gera bi kurdî xeber din, bi kurdî bifikirin, bi kurdî binivsînin. Lê belê dibe ku yek Gawa vî zimanê nizanibe em bersiva wî tirkî bidin ya zî tiştê fermî em bêjin bi global, em bêjin bi netewî. Dibe ku di dibistana de, di nexweşxana de, ciyê fermî de ku tirkî were xeberdan meriv tirkî bersiv bide. Lê belê beriya hemû tiştê di nava mala xwe de, di nava ciyê xwe de, di hemî warê xwe de em gera bi zimanê xwe xwedî lê derkevin. Em bêjin daxuyaniyê xwe em gera bi kurdî bidin. Em li kurdî li her cî jiyanî her ciyê jiyanê gera em belav bikin. Em gera biştexilin, xeber din, biaxifin. Zimanê kurdî li ser riyê cîhanê zimanekî gelek em bêjin xalî ye, mezin e. Kevnar e. Ev ya em gera ser vî zimanê li çiqas cî em belav bikin, di nava gelê xwe de belav bikin, ez bawer im zimanê kurdî ê tim bijî û her tim zî înşallah pêşerojê de bibe zimanê tim cîhanê. Gelê spas bi viya serinca te ger be ji ber ku ev e xwasteke her kesek e. Zimanê me, me zimanê xwe ye ya û zimanê me gelekî şirîn e. Hevokên wê xweş in, stran me xweş in. Bi viya her kurdek bi zimanê xwe yê dayikê peyve. Zimanên din bila îhtiyat be dema çîte nav netewekî dî bizan be çawa digel teamulê bike. Birêz Enes Akdemîr hiqûqnas li Diyarbekirê gel me bû. Gelekî spas. Belê.